Berî vê vîtî raporta hevkarê min endam min behsa wê yekê kir ku li Duhokê rêjeya şêrpenceyê pêketina bi şêrpenceyê zêde bûye. Li gorî amaran di 2024 de li gorî sala 2023 bi rêjeya 4.2 ji sedî zêde bûye. Li ser vê mijarê mêvanekî min heye Doktor Hesen Abdullah Eswed ku rêveberê navenda Jîniya Penceşêrê ye. Ji Îtalya mêvanê min e. Doktor bi seredanekê çûye Îtalya. Doktor nîvro baş. Spas tu mêvanê Rûdawê. Berî her tiştî ji ber çi rêjeya penceşêrê li Duhokê zêdebûnê de ye sedem çi ne? Nîvro baştir. Zor spas bo Rûdaw bo vî bernameyê. Gelek spas tu. Eger em behsî kêm boçî şêrpence zêde bûye, ekîd esbabê vê merûf in bo wekû ser mistewayê alemê hemî ku yek ji esbabê şêrpenceyê stres e, kêmbûna werzişê ye, wekî werzişê kêm e, xwarina nêya dirist bixwe, her wisa em behsî îşaata bikîn ew jî an Pîsbûna ya ya jîngehê ku dewrekî mezin heye di zêdebûna şêrpencê de. Li navenda we, navenda jîn ya çaresera penceşêrê. Bo sala 2024 çend nexweşê we hebûne û çend bi temamî ji penceşêrê rizgar bûne? Data li ber destê min nîne çend rizgar bûne. Bes sala 2024 de me 62 nexweş tomar kiribûn. Berawird gel salên borî rêje piçek zêde bûye çunku salên borî me nêzîkî 50 nexweşa tomar dikirin wekû salane ev sala 62 nexweş bûn. Wate rêje çiqas ji sedî zêde bûye doktor? Em şên bijîn biya zêde bûy piçekê yanî mesela wekî cenab de kerem kiriye 10 sedê an 7 sedê ya zêde bûy bes Her ca jî ev nizbe meselen tu neşê bî çiko em pisporê di mindalayê ne em neşên bêjin ku kartêkirina ya van tişta ser mindala gelek ye ev ez babet ez behs dikim pitir kartêkirina ser gewra salan hay an mezin a. Ya zaroka sedema zêdebûnayê çi ye diktor ku pisporiya we ye? Ya zaroka em şên bijîn ku cînat sebebê reîsî ne Belçîka de. Her wisa rêja xelkî jî zêde bîtin, ekî de rêja nexweşa jî zêde bîtin. Senterê me yê jîn nexweşa ji parêzgeha Duhokê hemiyê werkî, her wisa ji parêzgehên dî jî me nexweş heye ji Mîsil hatiye, ji parêzgeha Mîsil, her wisa ji Bexda me nexweşek heye, ji Bexda tê tenêkî me. Nexweşê qeza Şingalê Zimar ev hemî seredana senterê jîn dikin. Îhtîmal e ji ber hindê jî nisbe zêde bû dersana. Doktor Hesen, zêdetir çi cûre penceşêr di nava zarokan de berbelav e niha? Penceşêra xînê ku dibêjinê lokîmya ew ji hemiya berbelavtir e. Her wisa penceşêra girêkên lîmfawî û penceşêra ya weremê demaxî. Baş e bo çi zarokan giring e ku pişkinînê bikin? Pişkinîna penceşêrê. Ya giring ew e ku em kar bikin ser zêdekirina rewşenbîriya saxlemînê xelkê xwe. Her wisa jî dîbetên wisa bi rêka sosyal medyayê, her wisa bi rêka mihaderatê di kuliyê, zanko ku dîbeta çêketin, şiyarkirina xelkî bête kirin ser Elamatê penceşêrê çindik zaroka bin, çindik mezina bin ku zora giring e xelkê me bizanîtin elamat çi ne ger em Weke çi behsî. doktor yanî nîşane çi ye ku her dayik û bavek bizanibe ku dibe ev nîşaneyên penceşêrê be û biçe pişkinînê bo zarokê xwe bike? Dîv dîv corê penceşêrê dimînîtin. Bes eger em behsî lokîmyayê bikin ku berbelavtirîn corê penceşêrê ye nîvbiçîk e. Mesela em dê biçîk zer bît, dê pêtî bîtin, pêşa leşê wî bête xwarê, geşeya wî kêm bîtin, yan jî piniyê reş û şîn li leşê wî bihên, yan jî hest bi azarê biketin an westiyaneka zêde. Ev hemî nîşanên tendê ne ku zarok neyê baş e, ya normal e jî çend zîtir nexweş bête destnîşankirin, di çareseriya wî bi zanehîtir bîtin, dê encam baştir bin. Bo kîjan zarokan jî ku zêde giring e, yanî ji bilî nîşaneyan, ew zarokên ku dê û bavê wan bi penceşêrê be, ev giring e ku pişkinînê bo zarokê xwe bikin? Ne, bes ew ew malên ku zarokekê pêştir hebû penceşêr lê hebû, bo zarokên xwe yên dî pişkinînê bikin zor baştir e. Çiko nêzîba penceşêrê di wana de zêdetir e. Her wisa hindek Meselen malê teyn nexweş yanî penceşêr di nav xwe malê de gelekan dişê meselen ew pêştir pençkirina bikin dê baştir bît. Em bên ser çareseran diktor te got 62 nexweşên nû di sala 2023 24 bibûre we li navenda xwe tomar kiriye. Çaresera pêwîst heye? Çareserî wek derman, elhemdullah derman em şên bêjîn hemî di ber dest in, hinde cara kêmbûna hindek dermana çêdibîtin, ew jî ya bo maweyî ye. Em şên rêkên dî ku yanî nexweş çî bi xwe bikirîtin em rêka hindek xêrxwaza, rêka hindek evêtiya em der parêk wî bideynê. Bo dermana me kêmasiyê dosanîn ez behsî senterê jî dikem. Me kêmasiyeke hey li parêzgeha Duhokê hemî ye spasî be Hikûmeta Herêma Kurdistanê Cenabê Serokwezîran bi naxe bo danaye ku amîrê lî nake ku dê li Duhokê hête danan û înşallah sala bê dikevte karî. Ev e dê zor arîşa bo me hel kirin. Çi amîreke doktor? Bijne amîrê lînak ku şolê wê radyotherapî ye ku nexweşên me berî nûke qesta parêzgeha Hewlêrê kir yan Silêmaniyê bo wê çareseriyê dê ew jî parêzgeha Duhokê înşallah hête danan ew dê gelek fewdê nexweşê me ketin. Wekî dî nûke me xestekaniya ava kirî bo çandina me jî hestî. Û nûke ez û hevkarekê min, hevalekê min em pêkve li welatê Îtalya bo du heyva ku ser vê prosesê şûl keyîn û fêr bîn û bêne dihokê xizmeta xelkê xwe keyîn. Aha yanî neştergeriyan hûn ê ji niha û pê de ya çandina êskî te got li dihokê encam bidin? Belê, senter hatiye avakirin, senterê çandina me jî hestî. Ev çûna me bo welatê Îtalya ji cure hevkariyeke di navbeyna Rêkxirawa Saxlemiya Duhokê de li gel xestexana Îtalî bo hinartina nexweşa, her wisa hinartina ya nojdara bo rahênanê ku fêrbîn çawa çandina me jî hestî. Îca berê ev cure neştergeriya we li ku derê dikir? Nûke li Herêma Kurdistanê li parêzgeha Silêmaniyê tête kirin û nexweşên dî Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi rêka Sindoqa Komeka Şêrpençê nexweşa tenêrte derveyê welatî bo çareserî. Te got hinek caran malbat bi xwe derman peyda dikin, dermanên çareserkirinê bo penceşêrê. Nirxê xwe gelekî giran e diktor. Tabiî nirxê dermanên kîmyawî hemî giran in. Bes min gote te li senterê me, li senterê jîn çend ku em bişîn ena bijmete ku hemî bes çi nebîtin ku çareseriyê têne kirin ji layê malbatê nexweşa ve em cizekî wî parê an wî parê hemiyê deyne wan e. Ew jî heke me kêmasî hebîtin. Bes me kêmasî Em şên bêjin pişkinîna de hey. Hindek corên pişkinînayê tên me hikûmî nînin me besel yê em bijîn ehlî heynin. Weke çi curekî doktor curê pişkinîna ku kêmasî têde heye? Belê weke fehsa cînata ku zora giring e me hebîte li ser mistewayê hikûmî. Ew fehsa cînata teklîfe diketin hinde cara ji me tene 300,000 dînar ta heta milyonekê jî çîtin ku dibîte bargiraniyek bo nexweşî. Baş e. Gelekî spas bo te Doktor Hesen Abdullah Eswed rêveberê navenda jîn ya çaresera penceşêrê ji Îtalya tu mêvanê me bûyî. Gelekî spas doktor.